Belê temaşevanê jê êdî li Dûhikê ev rêje zor e ku xelkê xwe tomar kirine, helbete 20% mane, 5 rojî li hember wan mane. Birêz Xalid Ebas, berpirsê Ofîsa Dûhikê ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê digel me ye. Kak Xalid dema te baş be. Kewata li Dihokê xwasteke cidî heye ya xelkê ku hilbijartin bi rê ve biçin ji ber enî ev rêje li çav parêzgehên din yên Iraqê gelo em şên bêjî bilindtirîn e ku xelkê xwe tomar kirine? Silav kake kar ev demê hewa baş bit. Nîkirina tomara bayometrî li parêzgehên herêmê û li Iraqê li êkî Şubatê hate destpêkirin wekî te amaje pê dayî ta 22 li dêv biryara encûmenê komîsyaran dêya berdewam bit. Bi dilxweşî ve dibêjim rêja tomara bayometrî 82% jî têperiye li parêzgeha Dihokê û ev dibite bilindtirîn rêje li ser mustewayê hemî Iraqê. Weka ke karpirastî ev e ne yan niye em bijîn xelkê xelkê parêzgeha Dihokê xelkê parêzgeha Dihokê îthbat wicûda xwe kir hilbijartinê çûyî jî da eger em keyne qiyas heta di rêja pişikdarîkirinê de ji hilbijartinên 2010 û heta dumayîk hilbijartinên 2021 jî dîsan bilindtirîn rêja pişikdarîkirinê em bêjîn li ser mustewaya Iraqê hemî hilbijartina dîsan li parêzgeha Dihokê bû و dîsan nûke jî da Nîkirina tomara bayometrî dêwa berdam bit wet plan de heye me wek ofîsa parêzgeha Dihokê pitirî 83 sedê jî em bijîn di xiyalê van roja de li parêzgeha Dihokê tomara bayometrî encam bidin. Belê kak Xalid, helbete eger ev rêje jî beşdariya hilbijartinan bikin, bêguman pê rêjeyekê qiyasî ye. Kewata çend caran dem hatike dirêjkirin, derfet bi xelkê hatike dan ku xwe tomar bikin. Enî mumkîn e careka dî bête dirêjkirin an 5 roj tenê mane? Belê, kak kar. Ev e nîkirina tomara bayometrî nûke da dîv biryara encûmenê komîsyaran dê ta 22 ya berdewam bit we mumkîn e, mumkîn e we diyar jî nîne bi rastî ez neşêm bêjim ku divêt careka dî nîkirina tomara bayometrî bête temdîdkirin yan ne. Ev biryar e ta lay encûmenê komîsyaran hatiye derkirin we em nûke dê kar keyn ta 22 we eger hat û encûmenê komîsyaran Bexda dîsa biryar hat ku temdîda tomara bayometrî bête kirin ve ez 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 barim careka dî em dê dest bi nîkirina tomara bayometrî bikin lê bo hilbijartinê Parlemanê Kurdistanê eger hat û em bêjîn dadgeha federal biryar da mumkin e careka dî ev nîkirina tomara bayometrî nehête temdîdkirin çunke me cedwelekî emeliyatî heye we pêdiye em iltîzamê wan feqerata bikin da ku bişên hilbijartina encam bidin. Belê kewata ji bo birêveçûna hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê hûn wekû komîsyon gelo di her demekê de li pêş me de berhevin an we pêdivî çend demî heye ku vê prosesê birêve bibin? Kak Hekar, her hilbijartineka bête daxwazkirin ji komîsyonê carê yekem car komîsyon silteka tenfîdî ye, ne ya teşrî'î ye. Her hilbijartineka bête daxwazkirin ji komîsyonê, komîsyon pêdivî bi sê kerestên serekî ye. Yekem car budce, we budceyê hatiye rewanekirin bo em bijîn hesaba komîsyonê we komîsyon waqi'î de we di haletê siyasayî de pêwîstî bi şeş heyva heye bo her hilbijartineka. Lê di nûke de me gelek karî encam dayî wate qonaxa nîkirina tomara bayometrî berev dimahîkê ve mumkin e hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê kêmtir ji şeş heyva em bijîn bêne encamdan. Lê kerestê sê we yê giring ku li dev komîsyonê berhev bibit ka kekar ew jî yasa hilbijartina ye. Egerê gîrobûna ne encamdan û ne em bijîn tehdîdkirina mew'idê girêdayî bi hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê vedigehet ku ta nûke biryara Dadgeha Federal êkla nebûye çunke rêkarên komîsyonê update amîra wereqa dengdanê fetra kandîda pêdiviya komîsyon vê çendê bizanit aya dê li ser yek bazineyî bit kar û xiştê wê yan jî dê li ser fire bazineyî bit. Belê kak Xalid, helbete biryara hejdeyî vê mehê hate piştî sê rojên din Dadgeha Federalî bicive em bizan bê wê der encam çi bît, piştî hingî dê behsê prosesê pêtir keyn. Xalid Ebas, berpirsê Ofîsa Dihokê ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê, gelek spas.